Ji ekranê Nûçe TV şev baş bînerên me. Giringtirîn nûçeyên ku li seranserî Kurdistanê û cîhanê qewimîne dê bultena dawiya rojê de ji we re pêşkêş bikim. Ev demeke Başûrê Kurdistanê rastî êrîşan tê. Êrîşên dronî yên Îranê li dijî Hewlêr û baregehên PAKê berdewam dikin. Di encama êrîşa şeva borî de heşt pêşmerge birîndar bûn. Îro bi dronan êrîşî baregeha Çemşarê ya Partiya Azadiya Kurdistanê, pak, li nêzîkî kampa Darêşekeranê ya li ser sînorê Hewlêrê hat kirin. Derbarê êrîşê de endamê Serkirdayetiya Partiya Azadiya Kurdistanê Edîb Xalîdiyan daxuyaniyek da û got, Êrîş saet duyê nîvê şevê hatiye kirin û di encamê de heşt pêşmergeyên me birîndar bûne. Xalidiyan li ser rewşa tenduristiyê ya birîndaran da zanîn ku rewşa pêşmergeyên birîndar giran e. Her wiha amaje bi wê yekê kir ku ziyaneke mezin jî li baregeha wan bûye û ev agahî da, Her tim dronên çavdêriyê li ser baregehên me difirin û agahiyan kom dikin. Partiya Azadiya Kurdistanê heta niha gelek caran ji aliyê hêzên Komara Îslamî ya Îranê ve hatiye bombebarankirin. Di êrîşên berê de du pêşmergeyên wan jiyana xwe ji dest dabûn û 26 pêşmergeyên wan jî birîndar bûbûn. Her wiha ji destpêka şerê navbera Amerîka, Îsraîl û Îranê yê ji 28 Sibatê ve û heta îro bi nêzîkî 920 dron û mûşekan êrîşî Başûrê Kurdistanê hatiye kirin. Di encama van êrîşan de 30 kes şehîd ketin û 148 jî birîndar bûne. Ji wan birîndaran 82 kes pêşmergeyên partiyên Rojhilatê Kurdistanê ne. Ji aliyekî din ve Wezareta Derve ya Sûriyê derbarê van êrîşan de bi daxuyaniyekê got, Em êrîşên Îranê yên bi dron û mûşekan li ser Herêma Kurdistanê, Kuweyt, Oman, Behreyn û Urdunê bi tundî şermezar dikin. Ev êrîş serweriya neteweyî binpê dike, gefê li ewlehî û aştiyê dixwe û qanûnên navneteweyî binpê dike. Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî daxuyand ku cihê nîgeraniyê ye ku demeke dirêj e li Başûrê Kurdistanê hikûmet û parlamento nehatine avakirin. Mesrûr Barzanî diyar kir ku neavakirina hikûmetê ziyanê dide xelkê Başûrê Kurdistanê. Lê heta niha ne kabîneya yû ya hikûmetê hatiye avakirin û ne jî parlamento dicive. Ziyanbînên yekem jî xelkên Kurdistanê ne. Dîsan ev e çendîn car em daxwazê dikeyn ku hemû layenê siyasî bêne pêş berjewendiya miletê me ya herêma me, ezmûn û destkeftê me bêxine ser berjewendiya şexsî. Ev e çendîn heyv e. Hilbijardin li Herêma Kurdistanê hatiye kirin. Mixabinî ve heta nûke rêgiriyê hebe û ne perleman hatiye fikara kirin ne hikûmet hatiye pêkînan. Zerermendê serekî xelk e. Em careka dî daxwaza xwe arasteyî hemû layenê siyasî dikene ve. Eger rastgo ne û xemxor in bo xelkê Kurdistanê, bila kerem ken bên perlemana Kurdistanê ku milkê xelkê Kurdistanê ye kara bikene ve we Perleman nebî te rehîne destê hîç kesekê de bo destkeftê şexsî yanî ji bo rêgirîkirin li xizmetkirina xelkê Kurdistanê û dirustkirina hikûmeta Herêma Kurdistanê. Partî careka dî ya pabend e ku rêz li dengê xelkê Kurdistanê bigrît. Em di amadeyî ne û destê dostayetiyê bo hemû layenê siyasî dirêj dikeyn û daxwazê lê dikeyn taybet va zirûfê di xuyê hestiyar û nasik de Ku bên we digeme hevbeş bin li karakirneva perlemanê û di xizmeta xelkê xwe de bin. Me heme amadeyiyê tey bo hindê berjewendiya. Kompanyaya Atşkîên a Amerîkî ku roleke sereke di kehrebeya 24 saetan a Başûrê Kurdistanê de dilîze, karên xwe rawestandin. Beriya wê jî Kompanyaya Dana Gaz karên xwe rawestandibû. Bi çavdêrîkirina ziyanên aborî û canî tê dîtin ku Başûrê Kurdistanê yek ji ziyanbînên sereke yên şer e. Her çend berpirsên Iraq û Başûrê Kurdistanê çend caran xwe ji şer û nakokiyên Îran û Amerîkayê dûr xistibin jî, lê ev yek ji bo dûrketina ji pêtên agirên şer nebes bû. Başûrê Kurdistanê jî. Ji ber êrîşan rûbirûyî gelek qeyranên cûrbicûr bûye. Her ji qutbûna kehrebeyê bigire heta digihîje giranbûna buhayê sotemeniyê û rawestandina karên kompaniyên hilbirandina petrolê. Ji ber zêdebûna şer di navbera Washington û Tehranê de, kompaniya energetîk a Amerîkî hemû karên xwe li Başûrê Kurdistanê rawestandine. Kompaniyê roleke sereke di hilbirandina gaza Başûrê Kurdistanê de dilîze ku projeya kehrebeyê 24 saetan li ser hatiye avakirin. Energetîk yek ji wan kompaniyan e ku Mesrûr Barzanî di serdana xwe ya ji bo Amerîkayê de peyman pê re îmze kir. Her wiha di nehê Tîrmehê de di çarçoveya serdana Elî Zeydî ji bo Amerîkayê de peymanek di navbera Kompaniya Nefta Bakur a Iraqê û Kompaniya Energetîkê de hate îmzekirin. Armanc jê zêdekirina hilbirandina zevî ye ji bo 140 hezar bermîl neft di rojekê de û 40 milyon pêsêca gaza xwezayî di rojekê de. Ji bilî vê jî Kompaniya Danagas ji ber tiştê ku ew jê re dibêje gefa cidî û zêdebûna aloziyên herêmî, karê xwe li zeviyê gaza Kormorê yê di navbera Silêmanî û Kerkûkê de rawestandine. Kompaniyê di daxuyaniyekê de eşkere kiriye ku hemû saziyên sereke yên hilbirandinê li zeviya Kormorê ya li Çemçemalê bi awayekê demkî karê xwe rawestandine. Zeviyên Kormorê beşek mezin ji pêdiviyên kehrebe û gaza malan dabîn dike. Di hesibandina hejmara qurbaniyan, zeviyên aborî û wan ziyanên ku gihiştine binesaziya aborî ya Başûrê Kurdistanê, ew dibe yek ji ziyanbînên sereke yên şer. Li bajarê Silêmaniyê Başûrê Kurdistanê bi tevlîbûna gelek rewşenbîr, çalakvan, siyasetmedar merasîma cenazeyê neh pêşmergeyên Komeleya Zehmetkêşan a Kurdistanê hatin veşartin. Merasîm bi dirûşma Şehîd Namrin dest pê kir û êrîşên dewleta Îranê hate şermezarkirin. Piştî sirûdên neteweyî û şoreşgerî cenazeyên her neh şehîdan hatin veşartin. Hêjayî bîrxistinê ye ku hîvdê Tîrmehê de Supayê Pasdarên Îranê bi mûşekan û dronan êrîşî navenda Komeleya Zehmetkêşan a Kurdistanê ya li gundê Zerguwêz yê dikeve sînorê Silêmaniyê kirin. Di encama wê êrîşê de neh pêşmergeyên komeleyê şehîd bûbûn û hinek jî birîndar bûn. Li Başûrê Kurdistanê ji ber sûcên cuda gelek kes hatin girtin û binçavkirin. Li Dihokê û Silêmaniyê derdora 22 kesan ji ber sûcê qumarê hatin binçavkirin. Her wiha hat ragihandin ku di maça futbolê de ya di navbera her du tîmên Dihok û Zaxoyê de alozî ji aliyê hin kesan ve derket, ew jî hatin girtin. Di demên dawî de li Başûrê Kurdistanê gelek kes tên girtin û binçavkirin. Berdevkê polîsan a Duhokê Hêmen Silêman di daxuyaniyeke çepemeniyê de ragihand, got oprosyoneke ya derengî şevê de li gel hêzên polîsan û polîsên sûc 20 kes ji avahiya Duhokê di dema lîstina qumarê de hatin binçavkirin. Hêmen Silêman destnîşan kir ku di meha borî de li bajarokê Sêmêlê 22 kesên din jî li ser heman dosyeyê hatibû binçavkirin. Hêmen Silêman destnîşan kir ku di meha borî de li bajarokê Simêlê 22 kesên din jî li ser heman dosyeyê hatibûn binçavkirin. Silêman her wiha agahî da ku ew kesên ku di maça fotbolê ya di navbera her du tîmên Zaxo Duhokê de alozî çêkirine jî hatine girtin. Kampanya ji bo dîtin û girtina hemû kesên ku tevlî aloziyan bûne û li ser torên civakî heqaret li wan hatiye kirin berdewam dike. Berdevk got ku heta niha pênc kes hatine girtin. Di nav wan de kesên ku li ser medyaya civakî gotinên negoncaw bi kar anîne jî hene. Ji ber van bûyeran maça Duhok û Zaxo şeva borî li dijî Zaxo û tevgerê newerzîşî nîşan da. Zaxo jî peymana xwe ya bi Duhokê re betal kir. Piştî berî salek û du heyva tometbarekê. Temaşevanê hêja xelkê Rojavayê Kurdistanê şoreşa nozdê Tîrmehê pîroz kirin. Bi girseyekî mezin ji gel li Kobanê, Hesekê û Qamişlo hat pîrozkirin. Di şahiya Qamişlo de hunermend Comert beşdar bû û stranê xwe gotin. Di heman demê de di şahiya Hesekê de jî Îlham Ehmed got ku ev şoreş Şoreşa aştiyê ye. Li Rojavayê Kurdistanê pîrozbahiyên salvegera çardemîn a Şoreşa Nozdê Tîrmehê hat lidarxistin. Bi beşdariya girseyeke mezin a gel û hunermendan li bajarê Kobanê, Hesekê û Qamişlo çalakî hat lidarxistin. Li bajarê Kobanê girse bi coş û dîlanê ev roj pîroz kirin. Li bajarê Qamişloyê jî Hozan Comert di şahiya salvegera Şoreşa Rojava de li bajarê Qamişlo peşdar bû û stran pêşkêş kir. Sedsalan Kurdistan bûbû Kerbela, Zulfuqara Şahmerdanan eskerî landa, Zulfuqara Şahmerdanan eskerî landa, Em Ayetul Kursî ve li ser ziwanan da, Cengawarê şehîdan em şerdonan da. Bi heman boneyê li Hesekê, şahî li Parka Çarê Nîsanê bi peşdariya hunermend Berband Hîlat, Koma Gerestêr, hunermend Geşbûn û hunermend Mihemed Cûdî hat lidarxistin. Di şahiya Hesekê de Hevserokê Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed axivî. Îlham Ehmed diyar kir ku ev şoreş serîldana li dijî rejîma Be'sê bû. Şoreşa nozdeh Tirmehê gav bi gav li hemû bajarên Rojavayê Kurdistan belav bû. Di wextê ku li hemû bajarên Sûriyeyê din cardin li beramber sîstema rejîma Baas serîhildanek hebû. Li wan bajara bi xwîn ew serhildan derbas dibûn. Lê li Kobanê, li bajarên Kurd, li Rojava şoreşek gelêrî serî hilda. Ew şoreşa gelêrî di rastiya gelê Kurd û civaka Kurd de nîşan da ku ev gel ji xwînrijandinê hez nake. Şahiya nozdeh Tîrmehê bi coş û govenda Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bi dawî bû. Temaşevanê hêja ji xwe îro salvegera çardemîn a şoreşa nozdeh Tîrmehê ye. KCK û KNK û MSD, PJAK û DPP bi daxuyaniyên cuda şoreşa Rojavayê Kurdistanê pîroz kirin. Her wiha eşkere kirin ku çareseriya Sûriyê tenê bi fermînaskirina mafên pêkhateyan û pejirandina modela xwerêveberiyê pêkan e. Nozdeh Tîrmeha 2012 an ji Kobanê dengê şoreşê bilind bû, çirûska Şoreşa Rojavayê Kurdistanê teqiya û roj bi roj geş bû. Îro salvegera çardan a Şoreşa Rojava ye. Bi vê boneyê li seranserî Kurdistan û cîhanê bi peymanên cuda ev roj hat pîrozkirin. Li ser vê mijarê KCK'ê bi daxuyaniyekê Şoreşa nozdeh Tîrmehê pîroz kir. Hevserokatiya Konseya Rêveber a KCK'ê di daxuyaniya xwe de wiha got. Gelê Rojavayê Kurdistanê destkeftiyên xwe hemû li ser xeta Rêber Apo bi dest xistine. Wê ji niha û pê ve jî destkeftiyên xwe li ser xeta Rêber Apo biparêze û pêşve bibe. Konseya Rêveber a Kongreya Neteweyî ya Kurdistanê KNK'ê bi boneya salvegera Şoreşa Rojava daxuyaniyek da. KNK'ê salvegera çardemîn a Şoreşa nozdeh Tîrmehê pîroz kir û ev lê zêde kir. Em ji Kurdistaniyan daxwaz dikin ku ji bo parastin û jiyandina rêveberiya xweser piştevaniyeke xurt raber bikin. Meclisa Sûriya Demokratîk MSD'ê jî daxuyaniyek da. MSD'ê di daxuyaniya xwe de ev hewcedariyên pêwîst ji bo Sûriya nû da. Pêdiviya avakirina Sûriyeke nû bi hevkarî, nenavendîkirin û diyaloga neteweyî heye. Her wiha Partiya Jiyana Azad a Kurdistanê PJAK'ê bi heman boneyê daxuyaniyek da û wiha got. Çareserkirina berdewam a ji bo Sûriyê tenê bi rêya fermî naskirina mafê hemû pêkhateyan û pejirandina modêla xwerêveberiya demokratîk dibe. Ji Bakurê Kurdistanê jî daxuyanî û pîrozbahî hatin. Partiya Herêmê Demokratîk DBP salvegera Şoreşa Rojava bi daxuyaniyekê pîroz kir. DBP diyar kir ku Şoreşa nozdeh Tîrmehê henaseyeke ji bo gelê herêmê bû û ev lê zêde kir. Di wê pêvajoyê de ku netewdewletan bi netewperestî û mezhebperestiyê Rojhilata Navîn kirin qada xwîn û qeyranan. Rojava bi stratîjiya Rêya Sêyemîn ku neteweya demokratîk bingeh digire ji tevahiya herêmê re bûye nefes. Wezareta Rêveberiya Herêmî û Jîngehê ya Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê fermana hejmara 41 a sala 2026 an derbarê damezrandina Ofîsa Cîbcîkar a Demkî ya Encûmena Hesekê, Qamişlo û bajarê Dêrikê weşand. Rêveberên nû yên Meclisê ya Rojavayê Kurdistanê hat eşkerekirin. Wezîrê Rêveberiya Herêmî û Jîngehê ya Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê biryara 41 a sala 2026 an da. Di vê biryarê de nivîsgeha Rêveber a Demikî ya Meclisa Parêzgeha Hesekê hat tayînkirin. Hat eşkerekirin ku ev biryar li gorî qanûna rêveberiya herêmî rêziknameyên wê dê were dayîn. Li gorî biryarê, Ehmed Silêman Mensûr wekî cîgerê serokê nivîsgeha rêveber a demkî hatiye tayînkirin û heşt endamê nivîsgehê hatin destnîşankirin. Ji bajarê Qamişloyê jî Cîhan Seîd Hesam wekî rêvebera herêma Qamişloyê hat erkedarkirin. Biryara erkedarkirina Cîhan Hesam di çarçoveyê xebatên rêxistkirina îdareyî li parêzgeha Hesekê hate dayîn. Ji bajarê Dêrikê jî Şêro Mihemed Şêro bû rêveberê herêma Dêrikê. Di biryarê de hatiye diyarkirin ku Ofîsa Rêveber a Demkî dê hemû ra û erkên ku di qanûna rêveberiya herêmî de hatine diyarkirin bi cih bîne heta ku hilbijartinên nû bêne lidarxistin. Biryar ji roja derketina xwe ve ket meriyetê. Dewleta Îranê tenê di nava hefteyekê de herî kêm 20 kes bi dar vekirin. Her wiha pêla binçavkirinê li deverên Rojhilatê Kurdistanê jî berdewam in. Navenda Mafê Mirovan a Îranê têkildarî bîlançoya darvekirin, binpêkirin û binçavkirinê ji aliyê dewleta Îranê ve raporek belav kir. Di raporê de hat diyarkirin ku dewleta Îranê tenê di nava hefteya borî de li girtîgehên Xuremawe, Qizilhesar, Tewrêz, Esfehan û Qezwîn herî kêm 20 kes darve kirine. Hate hînbûn ku di do ji kesên hatine darvekirin, xwepêşanderên çalakiyên vê dawiyê yên gelên Îranê bûn ku Arîf Xuşkar li Gerecê û Mihemed Emînî Dehqanî li Esfehanê bû. Navendê destnîşan kir ku pêla binçavkirina welatiyan û çalakvanên li bajarên cuda berdewam e. Li bajarokê Paweyê Rojhilatê Kurdistanê, du birayên bi navê Sebah Weledbegî û Newzad Weledbegî hatin binçavkirin. Li gorî heman raporê di nava şeş mehên borî de jî herî kêm 167 welatî li parêzgeha Kermeşanê hatin binçavkirin. Goşt sedan 83, 80 ji wan di xwepêşandanên vê dawiyê yên gelê Îranê de hatin binçavkirin. Di raporê de hat eşkerekirin ku dewleta Îranê bi komî xwendevanên zanîngehê derdixîne. Li Zanîngeha Tehranê herî zêde 200 xwendevan ji bo îtîlatê hatine vexwendin û du xwendevanên bi navê Emîr Mihemed Kermî û Mehyar Îftîxarî bi yek car hatine derxistin. Li Zanîngeha Ciwankariyê ya Şerîf jî zêdetirî 20 xwendevan dosyayê wan hatine rawestandin. Her wiha heşt kes jî bi temamî hatine derxistin. Li Zanîngeha El Zehra nêzîkî sed xwendevanên jin rûbirûyê qedexeya ketina hundir û bêparkirina berfireh a ji xwendinê bûne. Fermandariya Navendî ya Amerîkayê CENTCOM ragihand ku wan di roja heştem a êrîşan de pêleke nû ya êrîşên li dijî Îranê pêk aniye. Di bersiva êrîşên Amerîkayê de artêşa Îranê êrîşên baregeh û navendên Amerîkayê yên li Kuweytê kir. Artêşa Amerîkayê êrîşên xwe yên li dijî Îranê di roja heştemîn de berdewam dike. Fermandariya Navendî ya Amerîkayê CENTCOM bi daxuyaniyekê ragihand ku artêşa Amerîkayê di saet 11 û nîvê şeva şemiyê de li dijî Îranê êrîş dan destpêkirin. Fermandariyê daxuyand ku armanca ji van êrîşan ew e ku Supaya Pasdarên Îranê ji ber êrîşên li ser hêzên Amerîkayê yên li Urdunê were cezakirin ku di van êrîşan de du leşkerên Amerîkî hatibûn kuştin. CENTCOMê diyar kir ku wan di şeva heştem a êrîşan de navendên çavdêriya beravê û depoyên mûşek û dronên Îranê armanc kirine. Artêşa Amerîkayê jî eşkere kir ku wan baregehên Supaya Pasdarên Îranê yên ku di êrîşên li ser baregehên Amerîkayê yên li Urdunê de beşdar bûbûn, bombebaran kirine. Di heman demê de ajansên nûçeyan ên Fars û Tesnîmê ragihandin ku şeva borî hejmarek ji bajarên parêzgehên Hurmuzgan, Bûşehir û Xozistanê rastî êrîşên Amerîkayê hatine. Hêjayî bîrxistinê ye ku roja Şemiyê Centcomê ragihandibû ku piştî êrîşên Îranê yên li ser Urdunê roja Înê du leşkerên Amerîkî hatin kuştin û yek jî winda ye. Centcomê piştrast kir ku bi dehan leşkerên din jî birîndar bûne û niha lênêrîna bijîşkî werdigirin û hejmarek ji helîkopterên Black Hawk jî di êrîşan de zirar dîtine. Her wiha hate ragihandin ku nasnameya leşkerên kuştî nehatiye eşkerekirin. Fermandariyê destnîşan kir ku ev gav ji bo rêzgirtina li nepeniya malbatên wan hatiye avêtin. Li aliyekî din, di bersiva êrîşên li ser Îranê de, artêşa Îranê diyar kir ku wan baregehên Udeyrî û Elî Salim ên Kuweytê bi dronên xwekuj armanc kirine. Di heman demê de Îmaratê bang li Îran û Amerîkayê kir ku tavilê şer rawestînin û ji nû ve dest bi dan û stendinan bikin. Di dawiyê de Îranê eşkere kir ku hê jî wan tengava Hurmuzê girtiye. Amerîkayê jî da zanîn ku wan dorpêça li ser benderên Îranê ji nû ve daye destpêkirin. Do êvarî Cîgirê Wezîrê Karên Derve yê Îranê Kazim Xerîb Ebadî ragihand ku êdî ew nema sozê xwe yên girêdayî peymana bi Amerîkayê re pêk tînin. Serokê Amerîkayê Donald Trump jî bersiv da Îranê û anî ziman ku rawestandina peymana bi Îranê re ji bo wî ne girîng e. Rêberê Îranê Muşteba Xamînî jî di peymanekê de daxuyand ku binpêkirina dubareya peymanê ji hêla Amerîkayê ve bênirxiya îmzeya Donald Trump dicesipîne. Cîgirê Wezîrê Karê Derve yê Îranê Kazim Xerîbabadî di hevpeyvînekê de bi Ajansa Nûçeyan a Mehrê re roja 18 Tîrmehê ragihand ku Îran bi cihanîna sozê xwe yê peymana têgihiştinê re westandiye. Kazim Xerîbabadî ji ajansê re wiha axivî. Amerîkayê hemû pabendbûnên xwe yên di vê peymanê de binpê kirine. Me jî pabendbûnên xwe rawestandine û em wan bi cih naynin. Niha em bi parastina welêt re mijûl in. Di hevpeyvîneke telefonî de bi News National re Serokê Amerîkayê Donald Trump li hemberî axaftina Kazim Xerîbabadî derbarê rawestandina sozên peymanê de birtek nîşan da. Donald Trump wiha bersiv da Cîgirê Wezîrê Karê Derve yê Îranê. Qet ji min re ne girîng e. Armanca sereke ya şerê li dijî Îranê ew e ku pêşî li ber bidestxistina Tehranê ji çekeke nuklerî re were girtin. Piştî daxuyaniyên her du aliyan derbarê rawestandina sozên xwe yê peymanê de, Cîgirê Serokwezîrê Pakistanê û Wezîrê Karê Derve Mihemed Îshaq Dar tekezî li ser girîngiya pabendbûna bi sozên peymanê kir. Mihemed Îshaq Dar bang li her du aliyan kir ku ji her çalakiyekê ku dê aloziyên li herêmê zêdetir bike, dûr bisekinin. Ji aliyekî din ve medyaya Îranê peyamek weşand û angaşt kir ku ev peyam ji aliyê rêveberê Îranê Muşteba Xamîneyî ve hatiye nivîsandin. Di peyamê de Rêberê Îranê Muşteba Xamîneyî da zanîn ku Amerîkayê bi binpêkirina dubareya peymanê careke din bêqîmetiya îmzeya Donald Trump çisipandiye. Muşteba Xamîneyî her wiha Amerîka bi şerxwaziyê tawanbar kir û wiha domand. Binpêkirina dubareya sozên Amerîkayê careke din ji her kesî re çespand ku îmzeya Serokê Amerîkayê çiqas bênirx e. Li gel miletê Îranê û eniya berxwedanê dersên nayên jibîrkirin ji bo Amerîkayê hene. Wêrekiya şervanên Îslamî û coşa xelkê wêrek li herêma Başûr mînakeke li ser dersên ku Komara Îslamî û eniya berxwedanê pêşkêşî Amerîkayê dikin. Peymana têgihiştinê di 17 Hezîranê de ji hêla Serokê Amerîkayê Donald Trump û Serokomarê Îranê Mesûd Pezişkiyan ve hatibû îmzekirin. Armanca vê peymanê ew bû ku operasyonên leşkerî yên di navbera Îran û Amerîkayê de werin rawestandin û rê li ber peymaneke berfirehtir a di navbera Washington û Tehranê de were vekirin. Ragihandina Tehranê ya rawestandina pabendbûnên xwe piştî zêdebûna êrîşên Amerîkayê yên li dijî Îranê hat. Gelo li Ezazê çi diqewime? Hat ragihandin ku di navbera hêzên ewlehî û komên çekdar de ku berê xwe wekî Artêşa Azad a Sûriyê bi nav dikirin şer derket û di encama şer de. Hin kes birîndar bûn û gelek kes jî hatin girtin. Hikûmeta veguhêz li Helebê hêz şand Ezazê û li navçeyê qedexeya derketina derve ragihand. Piştî ragihandina yekkirina artêşa Sûriyê, hikûmeta veguhêz a Sûriyê dixwaze li hemû herêman serweriya xwe tekez bike û wan bixe bin kontrola xwe. Xeta Ezaz, Bab heta Efrînê bi giştî di bin kontrola komên çekdar ên girêdayî Tirkiyê de ne. Ev kom ji roja yekem bi mercên ku ew ê li herêma xwe bimînin tevlî artêşa Sûriyê bûn. Di nava van çekdaran de jî cîhadîstên beyanî cihê xwe digirin û li nava herêmê belav bûne. Niha jî hikûmeta vekwêz a Sûriyê berê xwe daye vê derê da ku wê kontrol bike. Şevên din li bajarê Ezazê hêzên li Helebê û hêzên ewlehiyê dest bi operasyoneke ewlehiyê kirin. Hikûmetê diyar kir ku armanc vê operasyonê ew e ku hin kesên muxalif hene û divê werin darezandin. Çend kesên muxalif xwe radest nekirin û li hemberî hikûmetê şer kirin. Di encamê de di nava hêzên ewlekariya hundirîn û komên çekdar de şerek derket. Paşê hikûmeta veguhêz a Sûriyê li Helebê piştgiriya leşkerî şand cihê şer. Hêzên hundirîn ê hikûmeta veguhêz xelkên Ezazê bi gulebarankirina sivîlan tewanbar kirin. Li dijî vê jî xelkên Ezazê bi xwepêşandanekê ev tewan şermezar kirin. Her wiha xwepêşanderan banga parastina sivîlan kir. Ewlekariya Hundirîn a Hikûmeta Veguhêz li ser mijarê daxuyaniyek da. Li gorî daxuyaniyê di dema destwerdanê de endamên wan ji aliyê çekdaran ve hatine gulebarankirin. Vê yekê jî hişt ku rewşa derketina li hemberî hev heta saetên berbangê bidome. Di encamê de Hêzên Ewlekariya Hundirîn a Sûriyê qedexeya derketina derve li bajarê Ezazê ragihand. Qedexeya derketina derve li bajêr hate destpêkirin û hîn jî rewşa bajêr di nava seferberiyê de ye. Di saetên berbangê de ji bo bidawîanîna rewşa heyî Ewlekariya Hundirîn û rûspiyên Ezazê civiyan. Hîn jî li bajar rewşeke nearam heye û hêzên ewlehiyê li hemû taxan belav bûne. Çavkaniyan destnîşan kirin ku hejmareke kes di şer de birîndar bûne û gelek jî hatine girtin. Heta niha bîlançoya fermî nehatiye eşkerekirin. Temaşevanê ja ava stasyona Elok piştî qutbûna bi salan gihişt stasyona Hemaya Bakurê Hesekê. Wê piştre av ji bo taxên li bajêr bê dan. Di saetên derengiya şevê de piştî qutkirina bi salan ava stasyona Elok gihişt stasyona Hemaya Bakurê bajarê Hesekê. Bi awayekî tecrûbeyî di stasyona Elok de 19 bîr tên bikaranîn. Gerînendetiya avê ya Hesekê ragihand ku xebatên rakirina astengiyên li ser vê xeta avê didomin. Piştî tekezkirina amadebûna stasyonan, dê depoyên stasyona Hemayê werin dagirtin û paşê dê av ber bi taxên Hesekê ve were şandin. Şîrketa Giştî ya Ava Vexwarinê û Kanalîzasyonê doh diyar kir ku wê bi awayekî fermî xistina stasyona Elok di warê xizmetê de ragihînin. Wê ev yek piştî bi dawîkirina lêkolînên derbarê başbûna kalîteya avê ji hêla aliyên pêwendîdar ve pêk were. Temaşevanê Nûçe TV bi vî awayî em gihiştin dawiya bultena xwe spas we me şopand heta bulteneke din bimînin di xêr û xweşiyê de.